Silam û rehm û bereketa Xwedê Teala Ezze we Celle li ser hewe bit misilmanên ezîz. Îro gelek gênc pirsiş min dikin, peyama, mesaja bo min rê dikin, bêjin Seyda ew keçika ez hişê dikim nadin min dey babê wê. Ez çi dixwazim ez jî, ez dibêjim bila bi pîrega min bidin min, min jî divê keçikê jî divêtin lê qebîl nakine. Han hin xwehên me ji min re nivîsin, Seyda kurgê ez hijê dikim, tê min dixwazitin, deybabê min min nadinê. Zûr le dibêje em ê te dî kurmamê te, em ê te dî kurxalê te, em ê te dî kurxaletiyê te, em ê te dî mirovên te, em nadî wî dibêjitin. Gelek xelk vê pirsa hanê dikitin. Ey deybabna ez ê vê sihbetê li ser hewe çêkim înşallah. Ew gêncê bê keça hewe bixwazitin. Ewil hînê vekê heger ev gênc misilman bitin, Nimêjker bitin, ehlaqê wî spehî bitin, keça xwe bidinê. Nevekin mal û milkê wî û eşîra wî û enza meqam û mevkiyê wî. Xweyî îşe han ne xweyî îşe. Dewlemend e han ne dewlemend e. Filan eşîre ye, filan aile ye han ne ji filan aile ye. Hinek deybab bêjin, Wela ez keça xwe nadim kurê filan eşîrê. Ew pîsê eşîra me, pîsê ayla me en baş e dibêje ji wê eşîrê, ji wê aile jî çêtir e dibêjitin. Erê ew aile bila pîs bi, bila xirab bin, bila nebaş bin. Tu çima hemîşka pîs dikî ya? Malgê de deh însan pîs jî bin, xirab jî bin, heqê te nîne tu wî gêncî pîs bikî. Heger ew gênc, ew keçik baş bi paqij bitin û gurê îslamiyetê heyata xwe derbas bikitin, tu çima navê wa pîs dikî? Tu çima gotina dibêjî wa? Ev heqê çi kesê nînitin. Erê heq e hîn bû keça xwe, bû kurê xwe hîn tişta spehî bixwazî. Hîn bêjî wela bila keça min rehetiyê de be, bila xaniyê we hebe, bila mal û milkê we hebitin. Heq e lê belê îslamiyet heqê îslamiyetê pêşiya hemî tiştî ye. Ewilî heger ew gênc hînê vekî ehlaqê wî dînê wî li cih bitin hînê bidînê. Heger ne li cih bitin erê ez gil piş hewe bim ez ê bêjim nedinê mana kurik ereqê vedixwitin, xumarcî ye, faîzcî ye, tefecî ye û haşa pê bênamîsiya dikevitin û malê wî hemî heram e û kurikek ne baş e û neçitişt e û diz e, serserî ye, keça xwe nedê. Keça xwe neyê xet nêfagirî de. Bila ser çava ez jî li piş hewe me. Keçê xwe nedin yê hûlê. Hîn kurik jî bila gel keçkin welê nezewicin. Keçkin terk û salat û nimêj nekin û ehlaqê wan ne spehî bi bila kurik jî nezewicin. Lê heger kurik ne welê ye, kurik efendî halê xwe de ye, miaşê wî qey 7-8 milyar e, ne êk memûr e, em bêjî dewlemend e, xaniyê wî nînitin, zêr û zîvê wî zêde nînitin, tu ji ber vê û ji ber menfîetê dinyayê hîn wek keçê xwe nedînê, hîn heqsiziyê dikîne, hîn zilmê dikîne. Ê keça te hijê dikit. Hiş êk du kirîne. Erê heramî bitin helalî bi çawa bitin êk du qebîl kirîne. Ji xwe îslamiyetê de ev nîne qedexe ye. Yani heram e keçik û kurik gelek du baxivin dergistî bin biçin ne êk du. Lê belê êk du dîtine. Vî zemanî hîn xwe xwe keçê xwe taze nazewicînî. Dema emrê wayê zewacê te kurê hewa emrê wayê zewacê te hîn xwe xwe navekî ji we re hina ê hîn navekînê xwe xwe ji xwe re peyda dikin. Ev jî xeta giyê hewayê mezin e. Ê piştî kurgî hat keça te bixwazitin, ê keçikê jî got wela ya dê min divê ya ba min divê, ê temamê keçikê bidinê. Heqsiziyê li wan nekin, zilmê li wan nekin. Heger tu wê keçê nedîgê, tu wê keçê biçî zûr le bidî mirovikiyê xwe, kurmamê wê, kurxalê wê han tu bidî yekî biyanî jî, ew keçe hiş wî nakitin. Piştre ew keçik zewicî jî wî kurgî ji bîr nakin, bo êkdû nivîsine. Tiştê hûlê tên meydanê, bo me dinivîsin gênc. Hewa haş çi tiştî nîne, hînê mala xwe de hîn razane, hîn nivistîne. Lê belê gênc bo me dinivîsin. Bêjin Seyda, ew keçika min ji berê hijê kirî, deybavê wê nedayî min, nuhû zewicî ye jî hê bo min dinivîsin dibêje ez ji te ji bîr nakim e, were nik min, were gel min. Haşa tiştê fuhşiyat û xelet û zina hêdî çêdibitin. Nebin sebebiyatê va tiştên hene ey deybabna. Hînê vekî ehlaqê wa. Ne ku hema bila nimêjker tenê bi. Dema em bêjî wala keçê xwe kurê xwe bidin yê nimêjker ne ku hema nimêj tenê jî ha. Çunku hinek nimêj dikin lê belê gelek fitne û fesadî û pîsatî bin hin însana de hene. Bila misilman bit nimêjker ehlaqlî vekê. Binê ehlaqlî em ê em bêjî xîtkîgê avêjînê, çîzgîgê avêjînê. Heger ehlaqlî bitin keça xwe bê minet bidegê. Ji dev malê dinyayê ber Xwedê Teala Ezze we Celle kefîlê rizqî ye. Kefîlê rizqî ye, netirsêne. Heger êke xirab û pîs û xumarcî û ereqçî zengîn, dewlemend tê keça te dixwazitin, tu dibêjî ne eşla keça min ê wî rast kitin. Keça min ê wî rast kitin, ez ê keça xwe dimê. Menfîetê dinyayê çingû meydanê de heye, ortê de heye. Tu cih de dibêjî ez ê keça xwe dimê. Lê yê feqîrê, ehlaqliyê, başê, gencik, terbiyeliyê tê keça te dixwazitin, çunku feqîr e tu nika bêjî. Ya û ne îhtîmal heye gel keça mizewice Xwedê Teala siba jê re derîgî spehî û baş vekitin. Xwedê Teala er Rezzaq e, çi kesê nahêle birsî yê rizqê wa jî biditin. Ez na Xwedê ew jî kê dewlemend bin, zengîn bitin, hez kiribe zengîn jî nebin ya. Te nika vê gotina hebêjî. Ey dey bab na, xwe şaş nekin. Piştre hînê rabî hînê bêjî wala keça min xwe da revanê keça min çû. Keça te heger hijê kir 10 cara te keça te dixwazitin bêjî vê keçikê bidin min keça te jî divê. Tu keça xwe nadîgê ew keça te yê ravitin Wala ez carek dî wê keçê re naaxivim. Heta roja qiyametê ew bû min çû. Hêdî ez gel Eyşê, gel Fatmayê, gel Xetîcayê hêdî mir çû ew bû min êdî ne keça min e. Tê rabî va gotina hînê bêjî. Bila gava xwe neavêjitin mala min de. Bila rêya de nekeve pêşka min de bila rêya xwe biguhuritin. Ê diya min ê bay min a. Hê ser helaliyê ser qenciyê destê xwe li deriyê hewa dan hatin gûrê îslamiyetê keça te xwestin te nedagê tê nîga rabî destê xwe li ranê xwe dî û tê gotina bêjî. Hîn heqsizî. Erê em nabêjî bila ravînin keçên hewa. Bila şeref û heysiyet û deybabê xwe bila li erdê nedin. Lê belê hîn jî piçkê xwe ji tişta hebin. Heger tu nedîgê yê ravitin. Yê çitin. Heger hiş yek dû bikine yê pê yek dû çine û piştre hîn bigirî jî feyde nakitin. Veca heger hewa nebe ev xeletiye hani tiştê ha çêbin ew kurgê ew gencê bê keçe hewa bixwazitin vekin ehlaqê wî rast û dirûst bitin wê keçê bidinê. Heger ehlaqê wî rast û dirûst bitin wî kurê em bêjî zewicînin. Hinek zilmê li kurê xwe jî dikin. Mesela kêm in lê belê me seh kiriye hinek kurê xwe jî bêjitin wela tu gel keça filan kesê nazewicî. Mîsa bêje tu keça filan kesê ji xwe re nayînî. Tê keçmama xwe re zewicî. Tê keçxoletiya xwe re, tê keçmetiya xwe re, tê filan keçka filan eşîrê re tê zewicî. Wala ew eşîr em keço em keçê wan nayînî mala xwe de. Ev çi kibre, ev çi meznatiye hîn çi însanî ya? Heger keçik baş be ehlaqlî bitin, yenî hewa çi ji eşîrê ye, aile ye û pere û malê dinya hîn çi însanî ya? Qey zerrey mîsqal vîcdan û merhamet û tu ehlaq dilê hewa de nînitin. Ev çi gotin in? Ev gotinên hene ne îslamî ne. Ne îslamî ne. Resûlê Xwedê aleyhî selatu weselam ev tişta hene kiriye bin lingê xwe de beriya nû 1400 sala. Tê bêjî kurê xwe wela tu wê keçê re tu zewicî ez navekim te û ez dayrê nadim te û ez zêro nadi te û ez çi tiştî nadi te ez daweta te nakim û ez zewaca te xwe nayê xinêv de û diyê bêjitin wela ez gel te naxivim te ev keçika heş xwe re dîtiye ma ka ev çi tişte yê bêjitin. Heger her dugo êk du qebîl kiribitin çi ji kî re derdeya. Heger çavê kurgî de keçi spehî bit, çavê keçikê de kurik spehî bitin, hînê difna xwe tiliya xwe kî nêvire çi, çi îşê hewelê heye? Her du ji êk du razî bîne. Her dugo êk du qebîl kiriye. Her dugo gotiye em hiş êk du dikî bila çi kes nebe mani'ê me, engela navên pêşka me de, em ê ji xwe re zewicîne, êkê rabe bêje, vekê bejnûbala wê, ne hinde ye. Veke defna kurgî, veke çavê kurgî, veke pirça wî, veke serê wî, veke guhê wî, veke çi tişta wî. Yo çawere derd, çawere derd. Piştî zewicîn heqê çi kesê nînitin pê baxivitin, pişwa de baxivitin. Ev jî em çûyî meseleyekê dî lê belê ev jî di vê meselê de ye. Yani mîsal yê fitravekê xwe yên zewacê. Ji xwe ne baş e, ne spehî ye fitravê xwe naavêjin WhatsApp durûmiya de û Instagram û sosyal medyayê de. Ey evên zewicin. Bila piçkê ehlaqê hewa hebitin ya. Mirov pîrega xwe na qisqanmiş nabin na hesiditin. Lazim e însan bi zalan piçkê xwe şeref û heysiyet bidin. Mîsal yê fitravê we parwekin, yê paylaşmê kine, tê vekî cih de hene bêjin. Nexwe. Allah keçi ne ser kurgî ve ye. Kurik ne ser keçkê ve ye. Eniza çi tişt û yê heta çi gahê wa keçkê û kurgî de jî. Ê ku çi heqê hewel we heye ya. Piştî zewicîn çû çû. Heger ew keçi seh bike dilê wê mînin. Heger kurik seh bike dilê kurgiyê mînitin. Hînê zûr le wal dilê yek dû de ne yek dû reşkîne. Hînê zûr le reşotiya wekî dilê yek dû de. Tê bêjî walla pîreka te na na nesbeh. Walla zalamê te na na nesbeh. Yew nesbehî nesbehî tişte re derd. Piştî zewicî xilas çû. Xwedê Teala Azze we Celle ehlaqê İslamî bêxe nasîbê me. Xwedê Teala Azze we Celle gencê me ji zinayê, ji heramiyê, cemî'ê fuhşiyata biparêzitin. Rabbê alemê zewacik spehî taze li ser İslamî gûrê ehlaq û yasa û qanûnê İslamî zewacê spehî bêxe nasîbê va camêrên bekar çi keçik be çi kurik bitin. Xwedê Teala Azze we Celle hewa û me jî li ber û însanê qenc bînitin. Me ji însanên hesîd û bexîl û bêbext biparêzitin.